Neçariya welatê di çavên te de. Ne kêrhatî me îşev, xam û xeşîm im. Min nikarî helbestê bişibînim bedewiya çavên te. Biborîne berxê, min biborîne. Ji çi re disûyî diranên xwe ey êş? Ma nênikên te yên di goştê min de ne bes in? Çi ye tu disincirînî hêrsa xwe dîsa? Ez di lepê kêjan talanê de me, ma tu nabînî? Nalînên dayikan diçirûsin di çavên şevê de. Îşev stêrk xwe veşêrên jî ne xem e. Nehat. Ku bihata dilê xwe da jî şa dikir. Lê nehat. Me digot êş tenê jana dilan e, lê me nedizanî ku êş mirina bajar û welatan e. Penaberekî bêmiraz bû û bi kurmancî dinivîsand helbesta xwe bi zimanê xwedayê êş û birînan. Çend pencerên şikestî, çend dergehên hilweşiyayî, çend kolanên xelmaş, çend paytextên wenda, Çend bajarên dem lê rawestiyayî û çend sînorên sûtar mane ku min pirsa te jê nekirî. Ramûsaneke ji berbangê bi tenêtir û ji tavê germtir. Ev bû dermanê dil lê xeyalekî ji hemî dûriyan.